Yekîtiya Jinên Ermen a bajarê Heseke jî îro bi daxuyaniyekê êrîşa siyê Tebaxê ya li dijî Şengalê şermezar kir û bang li civaka navneteweyî kir ku dawî li hebûna DAIŞ bîne. Yekîtiyê got, Tevî derbasbûna neh salan li ser fermana Şengalê, lê heta niha çarenûsa bi hezaran êzdiyên Şengalê ne diyar e. Her wiha Yekîtiyê diyar kir ku armanc ji êrîşa siyê Tebaxê qirkirina gelê êzdî û tunekirina ola wan bû. Lê bi rêxistinbûyin û hêza êzdiyan bersiva fermanê hate dayin. Yekîtiya Jinên Ermena Hesekê di dawiya daxuyaniya xwe de bang li civaka navneteweyî kir dawî li hebûna DAIŞ bîne. Ew komkujiya hanê bi zanebûn hatin kirin, muamere bû. Berî wê jî pêşmerga di mentiqê de bû. Piştî wê jî pêşmerga xwe jê kişandin. Dûrekê ew miletê Şengalê jî bûn gepek sehil li ser DAIŞ'ê. Êrîşên ku hatin kirin gelkî êrîşên pir xedar bû, dijwar bû. 5000 jin hatin hedefkirin, ew jinana jî di hundirê Reqayê û Dêrizor de hatin firotin. Komkujîk îro wek em gelê Ermen, jinên Ermen em komkujiya xwe jî, êşa xwe jî di hundirê komkujiya Şengalê dibînin. Ji ber vî hawî jî em dibêjin weke hemû jin gerek em terkoşînê xwe berdewam bikin. Em çilo bisekinin, rêxistinê xwe xurt bikin, çilo em bisekinin di ber wan peymanên ku bên danîn.